1. جريمة الإبادة الجماعية. 2. الجرائم ضد الإنسانية. هذه الهجمات الأخيرة هي جزء من سلسلة من الهجمات الممنهجة من قبل النظام التركي. Ev forma hin jî mijara wê nirxandinek qanûnî ye ji sûcên ku dewleta Tirk di nava 4 û 10ê Cotmehê di derheqê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dikir. Yanî ev kiryarên ku dewleta Tirk kirin li gorî qanûna navdewletî, qanûna şer çi ne? Dibin çi sûc û çawa gerek hesab ji dewleta Tirk bê xwestin li ser van sûcan? Di beriya niha nirxandinek hiqûqî çêbû. Niha jî wê deriyê mudaxela û yanî beşdarbûna kesên beşdar yanî eger talîqek wan li ser tiştê ku hat gotin hebe. Di dawiyê jî wê nirxa wê daxuyaniya bi dawîkirina vê formayê hebe û wê bi hin tesbît û hin tewsiye wê ev forma han biqede. Dibe ku komîtak jî çêbibe ji bo şopdariya encam û biryarên ku ji vê forma han derkeve komîtak çêbibe ji bo ku şopdariya wan û pêkanîna wan cîbicîkirina wan bike. هذا كان بالنسبة للنظام الأساسي للمحكمة الجنائية الدولية الزراعية أو العملية وكذلك قامت بنهب. Ew hedefgirtina binsaziyên ku hatin kirin li ser eşkere eşkere gotin wek wê ser zimanê Wezîrê Xarijiya wan Hakan Fidan got ez hemû binsaziyên ku Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ez ji xwe re dikim hedef. Evaya tenê ev mesela em bêjin li ser zimanê rayedarekî yê mesûlik mesela em bêjin dewleta Tirk ev mesela ser zimanî na tişkî wilo bê gotin ji xwe mesûliya dewleta wî na jî heye yanî û planekê dihatî yanî planek ji hatî kirin ku bikijiye. Ana ji alî hiqûqî di ji alî qanûna dewletî di evaya sûcekî şer tê dîtin. Çima sûcekî şer tê dîtin? Esasê wênî qanûnî ji ku tê? Esasê wênî ji qanûnî Mesela em bêjin qanûna duwelî li hiqûq insan iltîzamatên dewleta di him di aliyê şer de yanî di rewşê şer de jî û rewşê aşîtiyê de iltîzamatê dewleta dane pêş. Ew iltîzamat çi ne? Mafê jiyanê, mafê tenduristiyê, mafê çûn û hatinê, mafê sûdgirtina ji avê ev hema ev hemî jî di Kurd de hatî xuyanî kirin îlan alemî hiqûq insan de û di ehd duwelî hiqûq medeniyê û siyasiyê û li seqafiyê û li iqtisadiyê wana de jî hemû hatî kirin. Çi jî dibêje meselen iltîzamatê duwelî yanî meselen wexta dibêje iltîzamatê dewletê heye lijna qanûn duwelî a ku cum'iya umûmî derxistiye dibêje dewlet çi fi'lkî xêr meşrû bike ewaya mesûlê duwelî yanî di bin mesûliya duwelî de yî. Ê temam ev istihdafa bunya tehtî fi'lek xêr meşrû e. Kijan mebde jî dibêje? Mebde'a Martînez ya jî mebde el-însaniyê ewa ku dibêje çênabe çi dewlet mafekî xwe bibîne ku binsaziya dewletekê yan jî binsaziya civakekê ji xwe re bike hedef. Em wek hiqûqnas, wek parêzer ku em karî min rêkê di vê alî de vekin, rêkê di vî alî de bimeşînin, ji alî qanûna duwelî de çi qeysê em xwe li pêş xin. Em wek bê tawanên ku dewleta Tirk dike sûcê dijî mirovahiyê, sûcê şer, sûcê meselen ku niha tê kirin li dijî gelekî Kurd dixwaze wana qir bike. Em rêkê di vî alî de berxwedankê di vî alî dimeşînin wek parêzera, wek hiqûqnasa. هذه الهجمات الأخيرة هي جزء من سلسلة من الهجمات الممنهجة. عرفت المادة الثامنة.